Dewleta Tirkiyê tevî hemû hevlan heta niha jî cihê gora Şêx Seîd û 46 hevalên wî eşkere nekiriye. Şêx Seîd û hevalên wî 25 Xizîrana 1925 li Amedê li Deriyê Çiyê ku navê vê niha qada Şêx Seîd hatibûn sêdaredan. Komeleya Şêx Seîd û Baroya Amedê jî ji bo peydakirina cihê gora Şêx Seîd û 46 hevalên wî li pêncemîn Dadgeha Îdarî ya Enqerê dozek tomar kirin. Wek tu zanîn cihê mezelê wan natiye diyarkirin. Ne ji malbata re wî ne jî di Diyarbekir qeydê fermî de cihê wan nayê zanîn. Ji ber wî me jî serî li wezîratî de lê mixabin bersiv nedan me. Dema ku bersiv neda me, me jî serî li dadgeha pêncemîna îdare Enqerê kiribû. Komeleya Şêx Seîd heta niha gelek caran daxwaz ji Wezareta Karên Navxwe kiriye ku cihê gora Şêx Seîd were eşkere kirin, lê daxwazên wan bê encam mane. Îhtimalekî quwetlî li Amedê ye, şûna wan jî melûm e, li derê çiyê dibêjin Daxqapî û gelek însan jî bizanibin dizanin hene em jî dizanin. Lê belê fermî qebûl nakin, hîna jî îsrar dikin li ser îmha û înkarê. Neviyên Şêx Seîd, Şêx Diyadîn Firat û Şêx Qasim Firat di dosyayê de weke varis cih digirin. Şêx Diyadîn Firat dibêje, Em weke malbata Şêx Seîd Efendî sê daxwazan ji dadgehê dikin. Daxwaza me yek Şêx Seîd û tevên hevalê wî 46 hevalê wî cî qebristana wan ji me re bibêjin û mimkun be bi tevê qebristanê teslîmê me bikin em li ser wî qebristanekî çêbikin. Ê dudiyan wesiyetekî wî heye pir girîng e. Dibê perê min bi wasita maliyê teslîmê weznekî kirine, wezna ku derê kirine ew mexbûza jî gereka hebe. Ew çiqa perê wî teslîm bû. Ê sisiyan jî wesiyetekî wî heye ji zarê xwe re, ji warisê xwe re wesiyetekî kiriye. Di hundirê wî wesiyetnamê de çi heye em nizanin, em dixwazin wî teslîmê me bikin. Pêncemîn Dadgeha Îdarî ya Enqerê li ser doza di derbarê peydakirina cihê gora Şêx Seîd de piştî rûniştina dozê herî direng dê di nava 15 rojan de biryara xwe bide. 98 sal li ser sêdaredana Şêx Seîd Efendî û 46 hevalên wê re derbas dibe. Lê tevî hemû hevlên malbatê heta niha jî cihê gora van nehatiye eşkerekirin. Şik û gumana malbatê heye ku cihê gora van dîsa her li Amedê be. Şewket Herkî, Rûdaw, Enqere.